Di çarçoveya çalakiyên Roja Jinan a Cîhanê de, Meclisa Jinan a Sûriyeyê derbarê beşdarbûna jinan di qada siyasî a Sûriyeyê de li Qamişlo panêlek li dar xist. Bi dehan çalakvanên jin, endamên saziyên jinan, siyasetmedar, rojnamevan, nivîskar, rewşenbîr û hiqûqnas, endamên saziyên civaka sivîl ên Kurd, Ereb, Suryan û Ermen ên li Rojavayê Kurdistanê li Hola Birc a Qamişloyê tevlî panêlê bûn. Di panêlê de piştî deqeyeke rêzgirtin, axaftin ji aliyê hiqûqnas Nûra Xelîl ve hate kirin û got, Jinan di sedsala bîstan de beşeke mafên xwe bi dest xist, lê bi hatina bihara gelan û aloziya Sûriyê bandoreke neynî li beşdarbûna jinan di qada siyasî de çêkir. Beşdaran jî tekez kirin, divê destûreke ku hemû pêkhate û tevahî hebûna jinan bi hemû rengên xwe bê çêkirin. Her wiha gotin, dê ev pêşinyar radestî aliyên peywendîdar û Meclisa Şêwermendiyê ya Jinan a Netewên Yekbûyî bên kirin. Panêl bi girtina hin encamnameyan bi dawî bû.